زێدەباری قەیران نادارەوی و دۆخی ئابووریە کرا بە هاوڵاتیان لە دهۆک بەردەوام بەهای ئەمپێرێن کارەوە مۆلدل سەر هاوڵاتیان وی باژەڕی گرانتر لێت ئێت و بە بڕیارە لەژنا مۆلدال دهۆک و vê biryarê jî hawlatiyên vî bajêrî dilgiran kirîne. Pêşmerge rotibî 400-500 zor bît. Heger sê çoran pêr hebin ev nêzîkî hefteyê zor dişkî vedetin. Heger babû bû dikandaro ne mişkil e. Dikandar babû dibêjin şûlê rojane ye. Bes şûlê heywanat te hebît heywanat rotibekî wel girîşinî 500 zor bin. Deyab çina deyab çi koreb. Yani ev sat tişt koreb eke tu neşî koreb bikeye babû 16 saat 17 saat korebam tu neşî çêkê. Poşûlo te çi ye? gelek biryareka xelete em daxwazê ji hikûmetê dikin ku hikûmet harîkariya xudanên marîda bike xudanên marîda jî bilfiil harîkariya xelkekî bike. Xudankarek jî dibêjit ev padeşta hikûmetiya bo hawlatiyên dihok û daxwaz diket pêdaçûnek divê biryarê de bêtekirin. Seray vî barê aboriyê Kurdistan tê da derbas bît û kêşa karebê ku kareb yani em nabînin kareb hema heye yani bu em pêrê 16500 bît û di çabû me dest zedin vê şûlneyê vê feqîriyê vê xolîfseriyê ev berhemê çi ye berhemê hindê ku em dengê xwe deng berhemê xizmeta xîna şehîda ye berhemê çi ye ev e. Ji jî gotinê bihaya her empêrekî kareba mildil dihok ji 13000 dînaran bilind bû bo 16500 lewra hawlatiyên dihok daxwazê ji îdara parêzgehê û cihên peywendî derdikin bi çavekî rehmê li hejar û xelkê vî bajêrî birînin û pêdaçûnekê dibihayê kareba mol de bikin. Şêrwan Xidr Kursad News Duhok.